Ana eve şeş roje me dest hemle kiriye. Hemla Tilhemîs. Me ji Ceza, xeta Ceza milê Xeza xeta Iraqê de me dest pê kir hetanî Tilhemîs. Roja şeşemîn bi roj hat rizgarkirin. Na em tê de ne. Ji xwe xuya dikê jî em li serê girê Tilhemîs, orta Tilhemîs de ne. Hedefê me, armancê me ev bî. Ev tola şehîdên Tilhemîs ê par, hemla Tilhemîs. Sedemê hinek xetayên ku. Ji xwe azad bûye. Di heqeta Iraqê de heta Tilhemîs gelek kîlometr, gelek gundên ku ketine dest me de û bajar niha di kontrola hevalên YPG'ê de ne û YPC. Bi qehremanî heval êrîş kirin û tola şehîda rakirin û beyraqa YPG û bilind kirin û YPC. Niha heval zaten di bajar hemî xistine bin kontrola xwe de. Tevî vê hemlê heval însanê ku tevlê bûne miletên mentîqê wekî miletê me yê Şemer ê Ereb ji bo biratiya gelan gelê Kurd û Ereb ev hemle bi hev re hat destpêkirin û alîkariya miletê me yê Ereb ê Şemerî ew jî tevlê bûn bi YPG re milê xwe dan YPG bi hev re beşdarî hemlê bûn û gihîştine hedef û armancê serkeftinekî çêbû. Hevalê ku tevlê bûne bi rastî bê teredût ji bo vê hemlê ser bixin bo tolhildana şehîdên Tilhemîs û ji bona tolhildana gelê Şengalê ku êsîr hatiye girtin, qirkirina Şengalê, tolhildana wan a û ji bo berxwedaniya Kobanî temamkirina wê na hemî heval li ser wî esasî li ser wî rihî ketine êrîşê û gihîştine encamê serkeftinekî mezin xistine dest xwe de. Niha kontrol temam e ji xeta Iraqê Xesan hetanî Tilhemîs, ji Tilhemîs heta xeta Qamişlo hemî kontrolên YPG û YPC'ê de ye. Ji xwe hemle dewam kir. Me berê digot em ê dest pê bikin, me hîn dest pê nekiriye. Berê me got me hîn dest pê nekiriye ema me dest pê kir û gihîştine encamê û spas.